Bajarê Mêrdînê yê Bakurê Kurdistanê sala derbasbûyî pêşwazî ji sê milyon geştyaran kiribû. Îsal jî armanc ew e ku pêşwaziyê li 5 milyon geştyaran bike. Mêrdîn ku bi mizgeft, medrese, dêr, kolan û kevirên şehkirî yên qedîm navdar e û di van salên dawiyê de bûye yek ji cihên geştyarî yên giring yên navçeyê û di demên Adar û Nîsanê de otêl û mêvanxaneyên wê bi rêjeya 90% tijî dibin. Gerçekten artık Mardin hep bunu söyledik. Mêrdîn paytexta aramiya navçeyê ye, her wiha bi awayekî berdewam çalakî û festîvalên hunerî, edebî û werzişî lê tên kirin û zêdetir bala geştyaran dikişîne. Sala 2018 di hejmara geştyaran de Mêrdînê roleke rekor şikand. Zêdeyî sê milyon geştyaran serdana bajêr kirin. Îsal em li benda 5 milyon geştyaran in. Ev bajarê geştyarî li ser amadekariyên xwe bo pêşwazîkirina geştyaran berdewam e. 49 mêvanxane li Mêrdînê hene û dikarin 6500 kesan li xwe bigirin. Bu sezonda turist pek Ji ber berdewam karkirina li ser avakirina bajêr sala 2015 û heta 2016 Mêrdînê ti geştyarekî biyanî wernegirt. Lê ji sala 2018 ve pêşwazî li geştyarên biyanî û navxweyî kir û rekor şikand. Geştyar 12 malên salê têne Mêrdînê. Piraniya demên salê mêvanxaneyên me tijî geştyar in. Her wiha esnaf jî fêdê ji hatina geştyaran dikin. hale geldi. İnşallah bu artarak devam edecek. Mêrdîn yek ji bajarên herî ciwan yên Bakurê Kurdistanê ye û bajarê komkirina dîrok, şaristaniya qedîm û cuda ye. Bajar ji du beşan pêk hatiye. Mêrdîna kevin û Mêrdîna nû. Mêrdîna kevin ji aliyê rêxistinê navdewletî weke mîrata keltûrî û rengdana şûnewarên dîrokî hatiye tomarkirin û bala geştyaran dikişîne, bi taybet geştyarên biyanî.